شهید جینن جیانم بمرن جبورaya geçtiği cihane ama ek jene vargah şehit Rostam Cudi cezayı darvekireni yelidici Pekşan Azizi nasnakin Pekşan Azizi ligori mafi keseki tevgeriya u dehaman demide Pispora Partiya civaki bu jina Kurt aroşnamavan dehaman demide siyasetmedarek ya Kurde jineke ku jibo azadiye tedukuşe beriya ku cezayı darvekireni vere dayin em dizanin ku jiberwan kare ku kiriye ve vere darzandın em dizanin tekoşina azadi u vekevi ya jinin Kurt u jinin Ruşlati buya hedefa rejima İranî. Ne mümkün ku devletin li Ruşlata navin li hemberi politikayın jini tahammula wan hebe li Afganistan, Suriye, Türkiye u Irakî jî rewş bi vî rengiye. Rejima İranî a faşîst bi tepsandina jinê ku ji vê têkoşînê re pêşengtiyê dikin ne tenê wan dişînin zindanê. Her wiha cezayê darvekirinê jî li wan dibirin û dixwazin bi van polîtîkan têkoşîna azadî ya jinê bifetisîne. Pekşan Ezîzî jî yek ji wan jinan e ku li dijî vê rejîmê serî rakiriye û qebûl nekir. Rejîma İranê a faşîst ji roja destpêkê ve zext û cezayên darvekirinê hewl dide jinan ji têkoşîna wan dûr bixe. Di vê tevahî raya giştî li dijî vê cezayê darvekirinê dengê xwe bilind bike û li hemberî vê bertek nîşan bide. Em tundiya sistematik a rejîma mola ya faşîst a İranê ya li dijî jinê qebûl nakin. Ger hûn divê de israr bikin wekî Saddam wekî rejîma Esed vê roj bê li we bizivre û wê hûn tune bibin. Têkoşîna azadiya jinê ya bi qêrîna jîna emînî re dest pê kir. Li Îranê ji bo gelek jin û mirovan bu têkoşîna azadî, demokrasî û wekeviyê. Têkoşîna vîna jin a bi diroşmeya jin jiyan azadî dest pê kirê ranewasta û naraweste. İnfas û cezayên darvekirinê yên di demên dawî de li hemberî xurtbûna têkoşîna siyasî ya gelê Kurd bi hişmendiya tolhildanê tê bikaranîn. Ji bo rejîma İranê bûye navgîneke polîtîk. Cezayên îdamê ku rejîm li gorî xwe weke navgîneke bêdenkirina muxalefet û destkeftiyên siyasî dibîne nîşaneya rewşa riziyayî ya rejîmê ye. Ev darvekirin ji bilî mezinkirina hêrsa gelê Kurd a li hemberî rejîma İranê bi kêrî tiştekî nayê. Di serî de neteweyên yekbûyî hemû saziyên navnetewî wekî deynekî mirovahî û wijdanî divê li hemberî vê hovîtiyê bikevin nava tevgerê û nerazîbûna xwe nîşan bidin. İdam sûceke ku li dijî mirovahî ye. Ji bo rakirina cezayê îdamê pêkanîna têkoşînê li dijî Îranê şert e. Bêdengî û xemsarî tê wateyê hevkariya vê ferasada kuştinê. Îro dibe Pekşan Ezîzî werîşe muradî be. Sibet dibe yekê din be. Biryara darvekirina li ser Pekşan Ezîzî ne biryara darvekirina kesek û jinekî ye. Li dijî vîna jinê ye. Em vê pêkanînê li hemberî xwe tevahî jinan dibînin. Rejîma İranê ji vîna jinê ditirse. Lama ew qas li ser jinê de tê. Şoreşa Rojava jî bi jinê pêk hat wê şoreşa Ruşlat jî bi jinê pêk were. Em wek jinên wargeha Mexmûrê ku di bin banê meclîsa îşdarê de xwerêxistinkirin bi jinên Ruşlat, Rojava, Bakur, Başûr û tevahî Ruşlata navîn û cîhanê re têkoşînek hevpar em dimeşînin û em ê têkoşîna xwe bilind bikin, yekîtiya xwe ya jinan xurt bikin. Mîna li tevahiya cîhanê em ê têkoşîna xwe bi diroşmeya jin jiyan azadiyê bilind bikin. Em ê bi jinên bûne hedefa polîtîkayên şîddetê yên li Ruşlata navîn û hemû cîhanê re têkoşîna xwe bi hev re bidûmînin û bigihînin serkeftinê. Wek jinên wargeha şehîd Rostam Cudi Mexmûrê em bank li gelê Kurd hemû jinên têkoşeriyên cîhanê dikin ku em hêza xwe bikin yek û bi vîna jinê li dijî vê hovîtiyê rawestin. Her pêkanîneke dijminane ya li ser jinê wê bibe bingeha xurtkirina têkoşînê. Em ji sekna xwe ya azad û yekbûyî gav baş de navêjin. Jin jiyan azadî bê serok jiyan nabe bimre rejîma İranê. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Berxwedan bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok Jiyan nabe.